Lana Arî. Nuke ez ê li beramber Akriya kevin. Bila wênekir berê bidetê piştî ez ê wesfa bi dîmenê kim. Zor Yani eva çend sal e ke li sınûrê qeza Akrê bijim senterê Başdirî çi cora baraneka bi hinde nehatiye. Lewra ev dîmene gelekê serençrakêş e eger xwezî em şiyan bike ji boyne serê kelê Arî Lana Di hengî dîmenê ev akiriya kevin ciwantin derkevitin lê nûkeş ez bijim çi eyb lê nîne gelek geleka ciwan e. Me taze peywendî bi keşnasiya akirê vekir Lana Arî behsî amaret befirbarînê kir sınûrê qeza Akirê ku li 24 demjimêrên derbas bûyî de li senterê qeza Akirê 12 sentîmên befirê bariye li nahya Girdesên 5 sentîm li nahya Bicîl 10 sentîm Li Dînartê Pidirî hemû bo ku 18 sentîmên befrê bariye. Ev ji bilî ku Çiyayê Pîris ku dikevite sınûrê qeza sınûrê nahya Dînartê ku du rojên derbas bû de nêzîkî 30 milîmen 30 sentîmên befrê barî bû. Ev du rûwa yani du rûwa ev babet e. Rexekî wê ku gelekî xweş e. Xelek dinoke geştyar zor dihêne Yani dên em ro geştyarên geştyar heye mesela başûr û naverasta Iraqê û parêzgehê dîtir herçende gelek cihê dîtir wekî sınûrê Akrê befir bariye belê dîmenên Akrê tu zanî dîmenên gelek serençrakêş in ku rojên yani asayê geştyarekê zor dêtê vêre ewa ku pişt min derkevêtin çend saleke li Akrê dubare nebûye lewra Yani keyf û xweşiyeka zêde da xelkê sınûrê qeza Akrê û li vêre wekî cure nerîtekê lê arî yani piştî ku roj derkevîtin û bîte nêzîkî ro piştî berî nîvro piştî nîvro hinkê xelk ziyatır derkevîtin çunkî spêde ye pitiriya cîhan êşta roj negeştiye rengê hêşta pilên germê gelek sar bin tenê cadeyên giştî nûke divekirîne kolan û akira kevn û Rêke serekê ku diçin bo gunda û bo nahya hendekî astengî dirûst bûye. Ev e rexekê wê. Rexeke dîtir ew e ku pilên germê gelek daketîne. Renge nebûna neftê, sermayê ev e arîşe bi xelkê dirûst bîtin. Noke yanî çend demjimêrên dîtir hem rêveberiya geştûguzarê, rêveberiyên peywendîdar dilhêviya hindê bin, taybetî li zalgeha ku geştyarên Başûr û Naverasta Iraqê bin Akrê. لە ئاکرێ چ خواردنێک زۆر زۆر تایبەتە لە کەشی بەفر و سارد و سەرمایە ئامادەی کەن؟ قەلی ئەمڕۆ ئامادە ئاکرێ لەوێ؟ لانا مەبەستە خواردنە؟ بەڵێ بەڵێ. ئەگەر تو بەحسی بابەتی خواردنێ بێ لانا یعنی ئاکرێ تو زانی نزان کو تو چەند هاتیانە بەس ئاری ڕەنگ بێ بیتن خواردنت gelek ciyawaz sınûrê qeza Akrê têne dirûstkirin taybetî em behsî helîsê bikin behsî tirşkê bikin behsî piraxê bikin babetê qelyê ku meşhûrtirîn an navbangtirîn xwarina qeza Akrê qelye ku pitiriya xwarindingehên Akrê ev qelye tête dirûstkirin lê di mala de yani eşîretên ciyawaz in bûro mina Akrêya renge Pitir meyla tirşkê hebîtin yan eger zêbare meyla xwarineke dîtir hebîtin. Li vêre yanî çawa ku eşîret ciyawaz bûne xwarinê heman şêwe ciyawaz in. Eşîretên ciyawaz lêr hene û her eşîretekê meyla bi xwarinekê hey yan heza bi xwarinekê hey ku di vî werzê salê de Meselen ez behsî goran akim ku gelek keyf qaza têtin sınûrê qeza Berdereş û hindekî li wan dikevine sınûrê qeza Akrê. Eger dîmena em dubare pîşan bideyne ve arîlana ku hêdî hêdî roj pitiriya cihên sınûrê qeza Akrê yê vedgirîtin û kêm sêberiya may hemû ciha heta vi roja lê day û renge arî lana Heta çend demjimêrên dîtir ev befra ku me gotî senterê qeza Akrê 12 sentîm bariye rengê hêdî hêdî kêm bibîtin û ev e eger rûyê başiya befrê bihezikeyn arîlana ku di gelek mifayê bo deverê peyda bîtin taybetî vejîna ev kaniyên avê li deverên çiyayî Li deştayî nêzîk gundên Akrê her dîsan bi ava jêr zevê ku ev dê geleke baş bitin çunkî çend saleke bi rastî xelkekî zêde ez behsî cotyara dikim hindekî bêhêvî bûn her çende mirov nabî rehma Xwedê bêhêvî bitin bes hindekî bêhêvî bûn bêemeliyek pê ve diyar bû bêhêvîyek pê ve diyar bû ku ev sala tata pêşbînîkirin ku ji ber ew tirsa ku salên derbas bûyî li ser hişke salê dirûst bûyî. Hindekî bi hêvîbûn cotiyara dirûst bû lê ew du pêlên barobarîn ew ê çend demên derbasbûyê de ku. Li sinûrê qeza Akrê barî bû, hindekî hêviyek da cotyara û ev bijin befir barîne jî dê hêşta cewekey bi wan xweş ketin. Dest xweş.